Ez Selom im, kurê Mistefayê Xeçweyîsê dibêjine me. Binemola me Xeçweyîs e, dopîra me Xeç bû, bopîrê me Weyîsî bû. Bêne me binemola me mola Xeçweyîsê. Em li Omêdiyê bûn û em ê li Omêdiyê mezin bîn. Bopîrê me jî û bobê me jî şûrê Omêdiyê gelekî kirî xizmeta Omêdiyê wek biçik sinet kênê, wek dest vegetinê, didan kêşanê yanî teqrîben hekîmê bojêrî bû. Û em biçik bûn em ê mezin bûn bûne teqrîben şeş salî û pênc salî teben me çi xweşî nedîtiye li Omêdiyê bi çi şiklekî. Hingî xebatek hate kirin li Omêdiyê bû şer bûn Omêdî hemî xto û çi wezh û xweşî me nebû. Her çende berî bîtaxtê Ebdulkerîm Qosmî partiyotî hebû xelkek piçek hereket kirin liv livîn totin û çûn. Heta bû yextê Ebdulkerîm Qosmî ebû emrê me bû ne teqrîben heşt salî me fehmo dinyayekî înqilop hate kirin. Çûne medresê bûne telebe Li wê dêkê jî bûne minofise no beyno partîyo êket ê şuîyo hem yexto bi hefkoyê ku dûve bûn û şer bûn û ê ku dû quto û lêk keftin vê sîkomêdê şerek li sîkomêdê hote kirin ê ku dû ke nîve mirov ser û hizbotiyê mirovonî hêlo bû. Fetrek pê ve çû hemî kene di hepsê ve pişt hingî cihek ku dî bedane ve. Yanî wez'ê xweş li ser omêdiyê nehotiye heta sala 63 înqîlab jî çêbûy. Her çende Li vê direke xirê me jî gel vî gel vî cemawerî me jî nexweşiyê dîn. Em biçîk bûn, bobê me digêtî bûn, xelkê revî bû, top tovê ne omêdiyê remî li omêdiyê dikir. Omêdiyê xweş nebû yanî çi xweşî me li omêdiyê nebiriye rast e bes hemo novê omêdiyê omêdiyê ye gelek xweş e bi çovo. Bes wekî dî xelkê omêdiyê çi hiç xweşî nedîtiye bi çi şikilekî bi çi rengekî. Ew jî her serok kurdî nîbû. Portêl gotine em ê kurdînê dikin şuî yo jî po hizbo şuî yo umemiye yo hemî dinyayê ye ew min ofisê to bûn. Yo bi quwet jî bû hizbo şuî teqrîben Ebdilkerîm Qosimî jî biçe ko demê bû dikir û horî korî wo dikir û welew he hizbo portî jî yo min coz bû belê hemberî êk bûn êk min ofisê yê dî bû. Li vê deke meselen heke tu bê meselen dest xwe vêjê 61ê şoreşa Kurdî li vêke dest pê kir. Li Omêdiyê dest pê kir. Evê şoreşê dest pê kir li çendek çendîn Rebî el Rexê bojêrê Omêdiyê bûn û pêşmerge re bû şer ê xistetî nîveko bojêrek do. Rebî'ê dev û bero îhtîlal kirin standin. Heta wesa çêbû yanî quwa sêwere bû hingî cey jî nebû. Quwa sêwere li serê minorê bû. Pêşmergeyî gotê xwe teslîm kin gotê em xwe teslîm nakin. Gote ke hîn xwe teslîm nekin dê ogirî bedêne minorê. Hindek koxez û koyê û gilêş li nov dergehê ew yê sotin minorê di kêle hela ve çû serî. Îno gotine dê hîn xwe teslîm kin. Gurr hatine xwarê. Hatine xwarê çûne qişlê ve û xwe hisado. Misteşfo bû stond ew ser dergehekê zêborê bû dibêjin wê dike stond. Dergehê Mola Heyî Şebanî wê dike rebiyek lêkê bû stond. Erdekî binê stiro Orsinî stond. Ser dergehê Mîsil rebiyek lêkê bû stond. Mol wêkê merkezê Omêdiyê û erdekên bênê Îşqelo û belediyê Omêdiyê. Li vir sê ciho şer tê dotekirin hingî hotinê neşin bistînin. Teyare hotin. Taban hingî jî îlamek hebû gotî Mele Mistefa xitê ji Rûsî hotî teyarê digel xwe înoyn. Û teyare donoyn herî li Borzon çilyê birî kiriye ser hemû bîte teqa ewlî teyare hên. Bû teqa ewlî teyare hotin. Teyare hotin ponê hingî cilko hemî çiko bergîz bûn lewendiyê to spî bûn. Soruxa ewlî li misteşfoyê do. Xelk jî po lewendiyê spî reqisîn û keyfa hot. Teyarê teyarê çî jî dîtin. Gotî Xwedaya kî leva diyar eva dirist e ez ê nêdî hem. Soro xwedî hovet erdekî dibêne îşqelo Rebîo quwe Seylo êk li wêrê jî do. Îno soro xwe li wêkê jî do. Piştî hingî wela ev mudî şirta yî qoyim qomiye û li vê dikê telefono mîsil kir û wela tayara zivrîn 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 soro xwe ewilî molekê do bêne mola Mistê Hecî mola we îno xwerê gotî xwe xilas kene eva tayarê dimenînin. Û ev alema gote xelkê xwe bo jerî bedan tayare hatin neşre hovet nexorê û xelkê neşre xîndin gotî omîdiyê bedin ke dî omîdiyê qesif kin. He me nezon meno qesif jî çi ye. Wala omîdiyê bedem hem çûk hem nevo rîboro vo bin berol xorê. Wala hovet nex rîborî jî gotî rîborî jî beden didî rîborî jî qesif kin. Wala sê çor saliyekê dûşkê bedana vo tehto vo çûnda solûx lê don alem bizdiyo. Û omêdiyê berdo, yê revî çû, hind çûn bû nav bawerî û hind çûn bû berê gorê, hind çûn bû dihûkê. Hin çûn bo Bexdo û Erbîlê. Hindek mol, molek nûke jî li Bexdo dibêne mola Hecî Xefîrê Mijdîno, neviyê toyê dimoyn. Û hindek molê Omîdyo çûne Erbîlê heta nûke jî nehatîne ve. Yanî olemek bijîyo çû serê ku xwe û veca wekê dî jî heçî hatî hindek ku xwe teslîm kir do teq û girin ben kirin di hepsê ve. Teqrîben 300 mirov li Omîdiyê birin hukm kirin. Xirt tuhmê di batilê di bê şûlê di bê mena xir kirine di hepsê ve. Sê sala ev olema xirma di hepsê ve. Piştîngî berdon hatine ve û rêka Omîdê jî girt. Piştî rêk girtî pêşmergehî robûn boriya avê jî peqand. Ê peko av boriya avê peqand dê av nehate bajarî. Vêca ev bajara çilê hat hîviya konîka kê ve li va dû konîkê dibin şîrê Omîdê taneka pişta xwe vede here Omîdê here rîbarî xwarê avê bixwebîne. Tu hesêb ke hingî mirovî rojê du derhem jî şûr nedikirin tanekî avê çû bi şonzdeh derhema. Kîloxê çû 5 dînaro. Yanî wo diviyo xebatê biketin ser hesêbo cemawerî. Bo bûnê cemawerê xwedî serê bê desthelot e. Bo hikûmetê pîlîkopterê yo tê teyore ovo tînît erzaq yo tînît. Ev feqîrî jore hemî monet molo ve xwedî pê wer bû. Tu hesêb ke vêco dest avêtê sew hindê re xelkê bi xwe tişte ovê teneko reşo jî dinone ber. Remî lê dikir. Jinkekê dibêne jino Miha Selîmê Kutûy Telqek li vê loç loçkê twê do. Êkê dibênê Leylo Hecê Qesob Xîşko bilo vî me kê omêdî bît. Telqek terekê sîngê wê do. Êkê dibênê Elî Xerîb telqek li ronê wî do. Êkê dibênê Nemonê Ehmed Nemonê Cixsî pismomê vî hendirînê nûkel derve telqek serî keft kuşt. Yanî me nedîtiye şoreş çi erdekî ji omîdê zaytî dibêjî ku bes omîdê şoreş werê. Pêşmergeyê top tovetin li omîdê didin. Sê ço pênc ro. Topek hovêt 22 li ser şorê birîndo kirin. Êko dî hovêt comêrek li meydonkê kuşt. Êkê dî hovêt êk misteşfoyê ve kuşt. Êko dî hovêt sevî şorê omîdê do. Yanî merhele li dî merhele çend hotîn me nedît topek ku bi tenê jî bi hikûmetê keftê xirp holî keftin. Çê li holî jî doy. Yanî îlo telefon lê doy. Ê bo wilo çi xebat û hûson ye. Yanî me li Omêdî heyat eve emrê min teqrîben bûne 72 sal yek roja xweşî me nedîtiye. Hemî se hesêbo şoreşo miletê Kurdî û derkeft xelkekê li dî bihino kebabê çoyî sehtkenê kera dax dikin. Ne şoreş li wê dike û ne qeta xwedê. Ev alema jî hemî felişand û fetisand û û xurî bi alemê wer bû. Û heta nûke jî ev hizbe jê totîn, ev hikûmete jê totîn yê Kurdî heta nûke hêşto êk meşrû bo Omîdê çênekiriye. Êk meşrû têne bîtin ev şoreyê Omîdiyê çêkirî. Kuliya meha cê divekîn. Heke medrese hêşta ev medrese vexte Saddamî nû vekirîn. Cum'e ji her ev cum'e ye, mizgeft ji her ew mizgeft e, şore ji her ev şore. Nisbetî Omîdiyê me gelek bo jêr dîtîn bes Omîdiyê îmoro Behdîno bû. Hemî kesekî qestê wê dike kirî, mirovê mitheqef, mîroyê qest kirî, cihê hukimroniyê bû. Û medrese jî berî hemî cihekî li vê dike vebîn. Teban medrese esasê te'lîm û beşerî ye. Vê cor teban evî bojêrî jî eno eşkurêt miletê totîne tê do. Her êk bi tebîetekî û bi newekî û bi rengekî û bi exlaqekî û bi modelekî bi newekî hatiye tê do. Vêco her hindekê tenê di pêşkeftî hindekê tenê nûke dibêjin filan kesê miteqef e, theqafet ne li şehadê ye. Bojêrê me ez bi me te bojêrekî miteqef e yê tenayê rehetê hode e. Çimku yê wegitî ji bo û bo pîrê dixwe. Yanî tiştê kevn yê hotî û her xelkekî bojêr jî bojêrerê kevn e. Hemî jî omîdî ne xelkê xelkê êk bojêrî ne hemî jî êk û dudniyos in. Ne tişên xeletiyo bikin. Ne şûn xirobiyo bikin derheqê ku dû çimku hemî bi xwedê mirovê tekin dê eşkero bin. Ew yek. Piştî nisbetî bojêrî û hizbotiyê hingî min bî portiyotî bû şuiyotî. Portiyotî bû şuiyotî. Kodirêt portî yêt hingî yêt ku min bî lê êkî digotê Hesenê Xezolê, êkî digotê Nûriyê Xezolê, êkî digotê Es'edê Qodê, êkî digotê Orifê Hesen Efendî, Kî digotê Mihatorê Hisê Xecê, eve mecmûe ku kodirêt portî bûn, ew tenzîm û portiyotiyê dikir û şûlê portiyotiyê dikir. Hizbo dijî hebûn digotê Şuî, Hizbo Şuî, êkî digotê Ne'manê Hecî Emînî, bo te bêjim êkî digotê Molo Sey Necîbî, Xozê Sey Necîbîyo, Şebîbe vekiribû yo Şuîyo, portiyo vekiribû Xebat yo yo portî. Ev her du bibûne cîn minofisêt êk û du. Vêco pahelekî vetin bi horopitirê bi xwe dikin. Taban teqrîben bojêr hemû teqrîb teqrîbî bi nîvî bibû. Bihoro pitirê bibûne şuî. Besa çende şerek çêbû bêne şerê Sîkê û tiştekê ficoyî bû, portiyo xwe dirist bû berî ku şuî hoge jî hebît. Şuî vequtana serê ku êkek ew, du du ew, sê sê ew. Heke ev Mola Mihsinê Solihî bûne digel şuî bûn. Fewzî Emînê Osmanî kodirekî hizbo şuî bû. Gelek omêdî bi xwe hingî digel digel şuî bûn. Ew rengekî bi rêve dibir, ev bi rengekî rêve dibir. Hemî jî mirovê têk bûn, hemî jî êk bojêr bûn. Yanî teqrîben hemo bes çex hîndorî nekete nav do. Evo boj bû. Heke wekê dî zabên mezin wî şerî lê ku dudon bêne şerê sîkê heta noke jî ew tarîxî mewcûd e. Pêşmergehê hingî nedigotê pêşmerge digotê leşker. Çi cey jî hingî nebû digotê quwe sêwre û şirtên mehelî. Taban berî 61ê dest pê biket, li Omêdiyê ku bi dest pê biket, livlivînek hebû. Xîlofek çêbû no beyno Dûskonyo û Rêkonyo, Dûskonyo li Rêkonyo do, Borzonyo hodna Tonê, gundê Rêkonyo hemî Sultan revîn çûne Tirkî. Piştî hingî qismekê nêrweyo gel Omêdyo gel hindek berworyo eva leşkerî bû portiyotî dikir û tanzîmotê di portî hebûn. Wextê 61ê ku dest Sovêtê şer kirî Li Omêdiyê fîşeka ewilî li Omêdiyê peqî wek bojêr. Êkemîn bojêr li ser misteweyê Kurdistan û Iraqê ku hatiye Sultan Omêdiyê bû. Şerî dest pê kir em biçîk bûn, heşt sal bû emrê min, 61 bû, yonzdeh sal bû emrê min, min fehmo dinyayê boş dikir. Şerî li Omêdiyê dest pê kir teqrîben çend rojek o teyore hatin li bojêr qesif kir. Xelkê me revî neşire hove nexwarê her hindek bi rexekî ve çûn. Wextê xelk revîn çûn leşker jî sehb bû. Çûne kîrê çûne Şirîfo. Taban Mela Mistefayê Borzonî digel nebû. Molo Molo Borzon digel nebûn hingî. Taban bo elaqet gel Molo Borzon hebûn nisbetî Molo Heyî Şebonî ew şoreş birêve bir. Bo bi Elî Şebonî û Momêwî ew vê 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 şoreşê re bûn. Çûn bûn gundekî dibêne Şirîf û li vêge pişto bê bodê. Li wê dikê çûne bêdihê medresekê li wê dikê meqerê xwe dono wêrê. Piştî heyvekî bi du heyvo şinî ku Mele Mistefayê Borzonî hat. Mele Mistefayê Borzonî hat heftê mirov digel bûn. Gotiye ez çi şoreşo nakim. Ez nûkê ji Rûsî hatime ve ez ê westiyayî me min pê çêne û bîde çi şoreşo nakim. Ew bû li wê dikê behengor bûn, omêdî bûn, hindek nêrweyî bûn, hindek berwarî. Heta se xwebîrî bi dî re çûn. Li wê yekê zivr da ve gotiye ez mecbûr kirim ku ez zivrim şoreşa Kurdî bikim. Îno ew bû zivrê hate nav bawerîyo û hate nav dûstîyo û heta çerranyo gund be gund û xelkek çû gehiştî. Mola Hey Şabonî Solihê Mirodî bû, Mihemedê Hey Selîmê Nolbend bû, biroyê wî bûn, bû te bêjim Hecî Şehîd bû, biroyê wî bûn, gelek bûn bîra min xironoyê te ve belê po Mola Hisê Bopîrî bûn, Mola Solihê Mirodî bûn, Mola Hemê Hedodî bûn, Mola Misê Zuhurî bûn, hemî çekdo bûn, hemî jî gel bûn û Çûn bo menteqa vê dike yo nov bawirî jêr yo heta çûne Ronya û Qel'edizê û heta vê dîmoyekê jî hat gel bûn heta 66ê jî mon hindek hot Nasilo li hindek jî mon. Xelkê hingî hevku em têgihiştin û bo me hatiye gotin, gotî înşiqoq çêbûn û beyna Mela Mistefayî û Mekteb Siyasî. Mekteb Siyasî, endomên Mekteb Siyasî hemî hatibûn ez yên du sikek mabûn. Kes nemabû digel Mela Mistefayî. Wextê hatîn, Hatin ew xwe du rexekî. Hingî ew Îbrahîm Ehmed bû û Elî Eskerî bû û Mom Celol bû. Ev mecmûa hemî po hingî ew bûn qiyûda vê herekê xiret kir. Li vê deke piştî hatîn şeq înşîqoq bîn. Sidqî Hey Şabonî kurê Ehmedê Hey Şabonî birê Elî bû ew jî emrê Xwedê kî nemaye. Ewî qiyodo vê menteqê xirê dikê yo şoreşo vî vî cihê me xirê. Menteqo qeza Omêdî ekser hema ew bû. Heto bodê çûn. Li wê dikê corekê ew çûbû Îronê îlocê û nesoxiyek hebû. Wextê zivriye ve îno gotî dibuha bêjim îno gotêrê gotî çi kurdînî me nîne. Ew kurdî nîne em pê min jî lev kurdî nîn. Vê jo keyf û hewa ye. Îna ew bû kodirê to hotna menteqê yê Celoliyotî hingî evê gotê boloyî mekteb siyosî. Bes piştingî bûne Celolî û Meloyî. Evê totî hîn gotê Celolî, evê dimoyne li Silol gotê Meloyî, cemaeto Mela Mistefayî û cemaeto Celol Telebûnî. Û hingî piştî hotîne xorê hizbek çêkir gotê Hizbi Thewrî li Kurdistanî. Belê, Hizbi Thewrî li Kurdistanî. Wextê hotîne xorê ev mirove da Sovyetê omêdî ji gel hotine. Bo bê wî mo meyîne hate xorê gotî me we'da ku da Mela Mistefayê em lê venobîn em nohîne xorê. Em nohîne gel kesê. Muhim çûn Ehmedê Heyî Şe'bonî û Seîdê Heyî Şe'bonî çûn bû rexê nov bawoco du mirîvet omêdîyo jî digel bûn. Heto çûn çûne nika Esad Xûşevî. Esad Xûşevî çend roja ku hilen nik xwe piştingî ev mirove berze bûn. Wextê berze bûn hotine kuştin menteqo Gulîsindyo Benewîloyî kuştin pîremê jî bûn her du. Yanî xedre ku xedr lê kir. Bo we'd do mirovê xwe gotî me we'da ku daya Mela Mistefoy ku em xiyonetê li nekin em nohîn. Me şûra şevenê dihîn çin herin em nohîn. Em xiftina şeme û xiftina xwe dikin. Bes hem cora xedr lê kir her du kuştin. Evê dijî hotine xorê, wextê hotine xorê ev quwet û çekdar gotê Celolî, Omêdî bûn Hemîd gel Sidqî bûn, Hesenê Biroyî bû, Eliyê Biroyî bû. Meqerê xwe li ewê diyê vekir, li Qorqorovo. Reşîdê Biroyê Dêvolî jî digel bû. Ev molo êk molê digel bûn. Molo nûke Zekîwo. Ew jî digel bûn mona li wê dêkê. Piştî hingî li wê dêkê neqil bûne bê bodê. Fewco pênê Miqerê Celoliyotê ew ê diyê vekir. Li bê bodê vekir. Em jî cehil bûn. Solo 67ê esro min înzîmam digel kir Îttîhad Teleba. Em bûne telebê toyê tu tu telebe û gel Celoliyotiyê û heta 67 û 68 û 69 ez em gel bûne me dirês meşûlê xwe dikir. Mesulê me jî Ebdullah Bocilûrî bû, Sadullah Elî bû birê Sedîq Elî, Hemesûr bû bobê Hewarî, Mihemed Hesen em bêne Hemesûr, dê merûf e li Omêdiyê. Êkî dibêne Mistefayê Şenozê birê wî Hemîdî û Elî bû. Ne ew jî hingî gel Celolyo bûn. Em gelek bûn heto vê dîmohêkê ve piştî beyanan zoy odorê doy ê po hikûmetê tensîq digel wo kir em wîne ber Allahî li vê dike. Mola Heyî Şebonî hindek binemol û hindek molêt Omêdyo digel wo çûne Bexdo. Piştî Şikrî Ehmed Şebonî û Elîyo Sîwo hemû digel Mola Heyî Şebonî bûn û Emer û Boqî û Molo Sidqî û Hesen û Elî ew hemî molêt xwe bo kirin çûne Bexdo. Çûne Bexdo mone li Bexdo. Em evê dijî moyîn ber Allahî. 68ê ez birme eskeriyê. Birme eskeriyê, birme Kerkîkê. Li Kerkîkê ez neqil kirime Bexdo. Li Bexdo ez neqil kirime Urdinê, ez şeş heyvo me ser hudê Urdinê. Erê belê ez hod me ve hevolêd min evêd ku Celolî xirêd tesrîh bîn. Kurevayî çon tesrîh bîne? Îno gotî wellahî monê qerara hotî ew kesê gel Celolî bî di efû bît ji eskeriyê. Ez çi bikem gotî wella bi xwe seke bî. Ez rabûm çûme Bexdo. Îcaza xwe da. Çûme Bexda mekteb siyasîya me şara Felestîn bû. Wextê em çûne şara Felestîn li Bexda min ev amade bû bey rînştî bû hezar rehmet ser rihê bin. Wala kitabek bû min çêkir got be mîsil. Min îno mîsil nik Sedîq Elî. Nov veda novê min gotî novê tê dirist e. Tazdiq kir û teîdek do min. Ez gihiştime Bexda gotî xwedakî li ava bey du saeta birqiyat got rawestî ev şûle. Ez lê mehrûm bûm ca gotî eyn û xesmam esker. Heta dîmoyekê. Ew bû îno li wê dike em moyne li wê dike. Piştîngî Celal Talabonî beyanek da. Taban gotî erebî gotî înzamet el hizb tewrî Kurdistanî îla hizb demokratî Kurdistanî. Yani îndemecet gotî bûyne êk. Li vê dike heq û hesabê tenzîmatê me yê daxilî me her şûlê xwe dikir. Em xir bûne serek ve ez kime mesulê rêxirawekê Yekî digotê Mihemed Mistefa belê bênê Mihê Mistûkê doyê merûf bîtin. Ew kirê ezoyê li cino mehellî. Bes po cu hevalê me yê partî comêro çi bawerî me nebû, çi îtîmad jî nedo me. Du heyva min hizbotî kir wek rêxiro digel wo. Ez û mesûlê lijna mehelî piçek lik ewî dî cire çûn. Gote min ez senonyûsim tu kî yê? Min gote ku tu mesûlê lijna mehelî bî ev ez zehîf ez gel te min tu nenûsî. Ez 20 sal dî gel te min nonûsî. Min wereqe ew kaxezê tu dane vê min gote bi xatir ew e. Û ez çûme mala xwe rîşme xwe. Ez çûme sefo êkê îptîdayiyê, duwê û sê û çorê û pêncê û şeşê îptîdayiyê. Ez xirê yê duwê bim ser du şabo. Sefo şeşê tu povê ne Omêdiyê, Omêdiyê melimên me revîn ereb bûn, ez soqit bûm. Ne ez, cîlekê komil. Solo poştir tu povê ne Omêdiyê, Melimê me ereb bûn revîn çûn. Solo sê gotê teyara Seoloyîntîn, teyara jê xist Seol nehatin. Solo çorê şinî ku ez zêno cih bîm. Şeşê. Çûme yekê seneviyê topa ewil bonê medresa Omêdiyê de. Medresa xwe melweyekê neqil kir bire matronxonê. Ji matronxonê em moynelweyekê ders wêkê dane me. Min deresê me hemî mîsilî bûn, revîn êkê dîmo. Êk tinê zoxuyî mo gotê Mihemed Baqir. Ewî jî heyvekê dû ma ew jî çû. Çûme sefo duyê seneviyê. Nuc'u me duyê. Bi xwe delwêkê jî heye me yê duyê. Çûme sefo duyê me yê duyê ser du şu'bo. Çûme sê du heyvam dewam kir û nobeta xwe bi eskeriyê. Ez birime eskeriyê û medrese heta min nexîn zeytin. Ebdurehmanê Elî bû, Ehmedê Elê Qentorê bû, gotê Ehmed Elî, Îbrahîm Efendiyek hebû li Konê, Odemek hebû li Konê, bû te bêjim Îbrahîmê Îbrahîm Xolot Yûsif gotê Îbrahîmê Ezemê, Mihemed Hesenek hebû yê Rêkoniyê Hûreyî, Wekî dijî ekser ereb bûn, ereb totin boroptirê. Ehmed Elî boş bû. Ehmed Elî Qentorê digotê, bo bê xûşevî nûke xûşeviyê li duhîkên de cot tiştim şo nivîsît. Ew melimê me bû gelekî zîrek bû. Êkî digotê Petrûsê Sasinkê bû. Ev hemî melimên me bûn yê hingî. Bes po çi bû? Me bi xwe qil be destê we girt. Wextê nûke dibêjin memnû e telebeyê biqutin. Telebe xirp hebûne kulon û cigor û ki heddê bo bê êkî bû cigorek Kêşo bû. Miroqibê sirrî hebûn do bêne me'limî, di rojo poştir qutin. Oho nûke telebê li kuliyê derdikevîtin, ji xwedê bo yo te bihêtin, nizanîtin du qelem û li koxezekê bide bû bo xwe koxezekê binivîsîn. Mo bû çe cîlê nûkeyê ilmî foşil kir. Xwedê em wek hingî wê fetrê em cerûrî bûn. Gotî dê ev şeve beyonekê den. Beyon do, beyono yoza odorê bû doy. Taban xelkek keyfo xelkê gelek hot û bi ala soz û hukmî zû dîdene kurdo û bi xwedê hefla çêbûn û reqas û bajêr û mesîre û û veco taban po hukmet jî şirîk çû bol wo yanî digel wo çû berîngî digel me bû piştîngî çû digel wo. Yanî vî ser şûra yê ku çûn şirtêt emniyet gel bûn û û mirov fir milêt bilind kirine ser milêt xwe û hîtof don Heta dibêne xwe bes. Me jî berê xwe dayê. Min dê çi keyin ponê em gel we nebûyin dê hêşto. Hêşto ew qerara Mom Celolî nehat ku înzîmomê gel bikeyin. Ema ev tinê bûn û em jî gelek bûyin. Ew jî manî me helakeke bû îhtîmal em lê kev bûyin. Bes me hîç xwe ragit me çiş ew ê dî nekeyin û û piştî hingî heflaka mezin hate kirin vê bonyo mêristekê. Yo roz bû, xelkê vo gundo û bojêrê û hemî pêk ve çûne wê dirkê û pîç pîçe xelkek wo jî piçek têkelo me hedû ku têkelo yek û du piçek kir û belê po ne hin ji dil û yeqîn. Em wên he miqerê me mol bêbodê fewco me hel yanî ew ê diyo me celol girto me hel bêbodê bûn qiyodo me li wê dikê bûn po em mol heyşa bûn ya li wê kê bûn. Em jî bûn teqrîben fetrek ku dirî û dirêj ew bû piştî ew çûne wê dikê bi sîlehê xwe teslîm kir hikûmetê kir û Ew bûne wextê çûne Bexdo piştî hingî şinîko ew qeror dakeft efo wîno gotî her du hizib dibine yek. Îno Hesênê Hey Şabonî ew li Timbêlê Siyo bûn çûne nik Mela Mistefoy efo xiro do gotî ne me mî biroyê tekîn û dê di gelêk bîn bes pa hem co nemone li vê dike çûne Bexdo mîsil nemone li vê dike çûne serê ku xwe. Ew bû novê min hot ez birme eskeriyê li eskeriyê ez birme Kerkîkê Ew em ew mecmûa Celolîyo jî em hemî di gelêk bûn. Bîne Kerkîkê ji Kerkîkê em du heyve moyn em neqil kîne Bexdo şevekê em moyne li Bexdo. Gudê hewe neqil kene Heboniyê em çûyn po min hîwayeta ku bi xerîto hey yanî ez zirim ku kîrê kîrê Bexdê min min Heboniyê dît min gotê bo bû me nayê li Heboniyê em birîn. Gotî ne ne Heboniyê ku ro min got eve Heboniyê em bûrîn em çûyne Remodî. Remodî me têşt û nîvr û xor taban em bongê spêdê bi rêk hebûn ji Bexdo. Me li ewê diyê têşto nîvroxor li Remodî evel heftê duyê wela em tombêlê siyokin û yelo vica herre. Em nizanin kî veçîn. Çûyn û çûyn û çûyn dirêj nokin erdekî bû şef li me. Em rowestîyoyn hotine xorê vêre kî de ye. Gotî bêne vê dirke êç sirî. Dikon û kera bo ew dî ala modern ji te çima bi xwe tişt kirîn înzîbot xwe name gotî nave bî tişto bikirin. Birînê ve tê bû çî ne gotî eve urdinî ne tiştî giran dene heve du qot. Vîco bi zonin qîmet vê eve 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 tiştî me dî herim xwe tişto bikirin. Walo ji wê dikê em derkeftîn ji mefraqê çûne wêkê sîyo bûn erdekî donoyên gotî we nexwarê em got nexwarê vêke kîrê ye gotî bêne vê muhafizat mefraq. Mefraq Urdunê ye. Wala em bîne wêkê em rojekê mûne lêkê rojê poşta em kîne zîlo do het deh bine wehdekê. Ez ê şiwo bûm em bîn bû ser hudûdê Îsraîlî rexê Remse. Bojêrekê Urdunê dikevte ser hudûdê Urdunê û yê yê Sûriyê. Ez mal wêkê şeş heyv bû. Ew hingî ew foylo mirovî arşîfê mirovî dibêne ew ew mir qism thanî. Ew em malûmatê me xirmone li keykê şeş heyv piştî hingî şinîko îcazê min derkeft. Û min çend polêt berîkê do? Heşt dînor. Heşt dînor û miaşê me li wekê dê bine deh û rib'ek. Po sobîn û toy to hikûmet dete me, cilgî jê eskerî ne, xwarin jî yo hikûmetê ye, cigoro jê nokêşim. Hemû polê min hemû wekî xwe mon. Wilo rojekê miaşê me hatin şeş heyvo şeş miaş serêk hatin ser deh dînor rib'ek. Me bênesîkê hî kirin Bûna donza dînorêt Iraqî. Yanî poyê me pitilê hatin. Wala Amirî got îcaze to derkeftî. Min jî gotê çend roj îne gotê heft roj. Min gotê Seîdê ez naçim. Tu biçî naçî? Min gotê mola min li hudûdê Tirkiyê ve şeş heyve ez neçûm. Ez bi heft rojo kî ve biçim? Gotî mola te li kîrê ye? Min gotê Emadî ye. Got Emadî ye û Emar e? Min gotê ne Emadî ye. Îno gotî po min texmîn kir tu yê li Emar e. Min gotê ne ez Emar nînim ez Kurd im. Îno gotî bila qeydî nake dike me deh roj bû te. Min gotê ez naçim. Dike me ponzdeh roj. Min got dilê şino kem kene 22 roj ez hatim. Wala ew ba ez hatim mexdemê hevalê min xirê teslîh bîn. Ew ba qerara wê diyê min behsî kirî jî çûn qerara mekteb siyasî û êketiyê. Me kitabek do min û min îno mîslinik Sedîq Elî bûm teyîd kir û bireve gotî bi xwedê rawestiyo. Ez mom horib. Wextê ez mom horib Vê dike piçek wez'a poşt xel nediget û piştî heftê duyê wê şta kodînî û germ bû. Bo bê min Land Roverek bûm kirî. Hingî gotê firnekê vekem gotê ne Land Roverek. Land Roverek bûm kirî û min vê xetê şûl kir vê dike û Bomernê û Dihûkê û hemû li vo menteqo xiro min bi xwe jiyana xwe wê Land Roverê bire li serêk ve. Heta 75ê. Heku 75ê hela ku Kurdî foşil bî, ez wê rojê li Bomernê bûm. Vê cota dît bû heku pêşmergeyê xwe teslîm kir û bir bir û lûriyet birno tove dina serêk û dûşka ser şorho û top ser şorho. Yanî kurekî li Omêdiyê li vê deke xwe întîhar kir xwe kuşt. Dibênê Mihemed birêyê vê dîwaro Hecî ev mireşeha me perlemanî wextekî navê Mihemed bû ji qehro di xwe kuşt. Gelek xwe kuşt. Gelek dil neçûyê sîlehê xwe teslîmî hikûmetê bikin xir hovêta tiriyê şîn do ovê do zey do. Hindeko bi xwe veşot. Yanî karî seko hinda mezin bû heta ku Xwedê hez key. Heku tu hot ber saytero Dihûkê vê cana ev saytero nûke bû yo geliyê Dihûkê bû li wêkê sayter li wêkê bû. Xwedê wekîle siro bû heta ev aleme îno ye fewco edê nûke super Urus dîlê ew dîlê çeno vê ya ew erê ew Mozîlê vêkê fewco ceyşê bû heku te dît bû û alemê û sîleh jê vedgit û tove dina serêk. Yanî kes nebo nekiriye girî. Çimku xelk li kîş merhelê wate kîş merhelê miaşê di xelkê donê xwe kiribû hesêba dewletê û bi îzaa û bi radyo û bi eslîhe û ev quweta sîlehê xwe fişekek ji nû vite hikûmetê û hemo neqlekê bij bin do çiqorê. Heta li dî çûn ku tîmanê eve xiyanet û mutemero Cezayîrê bû ev alema xirme bi xwe dan. Heta li dî çûy şerek bû li navbeyna Iraqê û mişkîle bû û Îranê ser o Şatil Ereb. Her du bi xwe pêk hatin, gotî bes em ev dîn okeyn. Taban hingî jî endamên mekteb siyasî gelekê cemaetê tê ketiyê hingî çûbûn hev gel cure kudiyê Celoliyotiyê. Gota Mele Mistefa jî em dê şerî ken gotî şerî nekin, hîn şerî jî bikin dê li hev dem pişt ve. Nobî şerî kes biket. Ê bo bûne me quweta hey, me pêşmerge hey, me xelkê hey. Do şerî bikeyn, do şoreşa xwe nîkeyn eve şoreşa me ne faşil biye. Xelkekê fîdoyî hey. Gotî yek talqeyîn povîn dê li hev dem. Îro xelk mecbûr rişte xwe pak û Îran lê bû dijmin, Iraq ji xwe lê de tên, ew jî lê de tên, xwe kî ve biçin xelk? La hewlil wela bû.